Li 25 Îlûna sala 2017 referandûma serbexweyî li Herêma Kurdistanê birêve çû. Desthilata herêmê siwarî hest û sozên neteweyî yên hevwelatiyan bû û wisa da diyarkirin ku pitiriya welatên cîhanê dê piştgîriya dewleta kurdî kin û niha baştirîn dem e bo encamdana referandûmê û damezrandina dewletê. Lê bi tenê piştî bûyîna 20 rojan, Kurda çendîn destkeftên giring ji dest dan û wekû her car jî xelkê sivîl baca şaşiyên desthilatê da. Biryara referandûmê cuda li wê hindê ka dê baş bû yan xirab bû, hêzên siyasî li Kurdistanê her hêzeka kurdî ê xiste di mewqifekê îhrac de. Di navbera serbexweya Kurdistanê dewleta Kurdistanê de îhrac kirin ji bo yekê dengî bi referandûmê bidin. Serarayê wê hindê ku gelek hêzên siyasî yan gelek rojnamevan û çalakvanan hûşdarî jî da ku biryareke xelet e di vî wextî de ne biryara xelet e li ser wekû wekû biryara serbexwebûna Kurdistanê yan dewleta Kurdistanê lê demê wê katê wê hêjtayê yê guncayî nebû ku derencamên wê me dîtin û bê ku em amaje pê bidin derencamên gelekên xirab hebûn û Kurdistan Li li herêmeka nîmçe serbexwe ziviran dev xala sifrê û temam ê xiste bin jêr desthelata Bexdayê. 50 salê dî cem dest nuhêne ser kutu. Rojnamevanek jî dibêjit, Referandûma serbexweyiyê bêy hebûna hîç şengesteyekê danana dewletê bi rê ve çû. Ji ber ku Herêma Kurdistanê xwedan abûrekê bi hêz û supayekê girtî nebû. Û navmala kurdî jî zêdetir ji her demekî pirt û belavtir bû. Ewlen tu xwedan abûrekê pêz bî pişey xwe ragirî ya duyê tu xwedan lobiyekê pêz bî li ser astê cîhanê te piştevanî hebît ya siyê te aştiya komelatî siyasî hebît nav welatê xwe de ya çarê tu xwedan hêzeka rêk û pêk bî ya girtî bî bo her pêşhatekê tu ya rêxistî bî. Me ev tişte hemî nebûn yanî li ser esasê hestê û viyanê û ewdiyê bo ez li wê barê me çi dewlet nahêne pêkînan, çi welat nahêne danan. Divê ew muqewimat hebin esasî. Me çi zarîbe da, me gelek zarîbe da. Me nêzîkî 51 sedê ji axa xwe ji dest da. Me ew destkeftiyên berî hingî ji dest dan. Qeyrana aborî hat, rêk li me hat negirtin. Wel me hat êdî ew tiştê me bi xwe kom kirî berî hingî me lêk da wî wek destkeft ew jî me dest da. Ew pêgehê me hey jî ew jî çû. Çi cara dewletbûn ser esasê atîfê, hestê nehête pêkînan. Madem ew muarizê bikin em ê ji hinde hesabê bo reya yek beşere nakin. Referandûm şaşiyeka siyaseta takileyanane ya desthilata herêmê bû. Derencamê wê jî ji destdana 51 sedê ya axa herêmê û lawazbûna pêgehê wê li ser astê navxweyî û herêmayetî û bêhîvîbûna hevwelatiyan ta radeyê xwekuştinê û dirustbûna qeyranên berdewam û neseqamgîriya siyasî û aborî bû. Ev rengekî ku hemû heyva çavê fermanberî li destê serokwezîrên Iraqê bît ji bo encamdana îmzayekê. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.